Werin Kurdiya belaş, werin Kurdiya bipere. Di rojeyekê Gulanê de nivîsandina vê mijarê yekser, ket û ketkariyê tîne bîra mirov. Bi vê bîranînê re roja karker û ketkarên cîhanê berî her kesî li ketkar û xebatkaran pîroz be. Dîsa li we xwînerên ku dildarê Kurdî ne û kedê ji bo zimanê Kurdî didin pîroz dikin. Bihêviya ku ketkariya ji bo zimanê Kurdî geş bibe û sînoran derbas bike. Bi salan e an jî bi hezaran salan e ket û xebat ji bo çand û zimanê Kurdî têdayîn. û di roja me ya îro de jî ev ket û ketkariya ji bo zimanê Kurdî didome. Bi hezaran berhem ji vî zimanê me hatine nivîsîn û bûne berhemên giranbûha. Gelek cangoriyan di oxira zimanê Kurdî de xatir ji me xwestine û bûne abîdeya zimanê xwe. Îro wêjeya Kurdî di nav wêjeya cîhanê de cihê xwe digire û her ku diçe cihê xwe xweştir jî dike. Stran û stranbêjiya me îro di cîhanê de bûye mînak û zimanê me di cîhanê de aj dide. Lê mixabin û sed mixabin hêj çand û zimanê Kurdî di nav me Kurdan de negihîştiye qedr û qîmeteke payabilend. Mixabin û sed mixabin hêj gelek Kurd hene bi çavekî belaş û pûç li zimanê xwe dinêrin. Di gelek dîwan û nîqaşan de min bihîstiye ku hatiye gotin zimanê Kurdî pere nake û bazara wî nîne. Ev nêrîn û nêzîkatiya li ser zimanê Kurdî xwelîseriyeke di nav me Kurdan de ye û ne tiştên din e. Çawa çêdibe ku mirov zimanê xwe belaş bibîne û qîmet nediye, pê naaxive û xwe bi zimanê xwe nede nasîn. Ziman ne ew tişt e ku atar li nav kolanan bifroşin û bihayekî jê re bibirin. Ziman ne ew tişt e ku karker di fabrîxeyan de çêbikin û bazirgan bifroşin. Ziman ne ew tişt e ku wekî kîloyek bacan bi mêzînê werê wezinandin û firotin. Mekî heta niha di destê kevnefiroşekî de li ser tablayekî zimanê Kurdî dîtiye ku hatiye firotin. Ziman ew tişt e ku tu bi xwe yî. Çawa çêdibe ku xwebûna mirov bibe mijara bazarê. Ev sosyetetiyeke pêkenok e di vê serdema me de li nav me Kurdan de wekî nexweşiyeke maye û didome. Hey hawar û sed hawar. Ev mijara ku ez niha tînim ziman, berî niha sed salan zanyarê Kurd Ehmedê Xanî wekî hawar û bendewarî ji me Kurdan re bi van gotinan gotiye. Gerdê me hebûya jîxwedanek, alimkeremek, letîfedanek, ilm û huner û kemal û îzan, şîr û xezal û kitêb û dîwan. Ev cins bibûye li ba wî mamûl, ev neqib bibûye li nik wî meqbûl. Min dê elema kelamê mewzûn, alî bikira li banê gerdûn. Bîna vê ruhê melayê cizîrî, pê hey bikira Elî Herîrî, keyfek wê bida fexiyê teyran, heta bi edeb bimayî heyran. Çi bikim ku qewî qesete bazar, nîne ji qumaşî re xêrîdar. Em ji vê hawara Ehmedê Xanî jî fêm dikin ku ji wê sedemê em bigirin heta niha di nav me Kurdan de hêj gelek kesene çavekî belaş û erzan li zimanê Kurdî dinêrin. Helbet divê ev rewşa zimanê Kurdî her bi vî rengî neçe heta serî. Pêwîst e karker û ketkarên zimanê Kurdî rewşa ziman her tim li ber çawa bigirin û baştir bibin paleyê zimanê xwe. Pêşeng û rewşenbîrên zimanê Kurdî pêwîst e bibin paleyê zimanê xwe. Gelek nivîskar û rewşenbîrên Kurdî hene ziman ji bo xwe tenê dibîne û nabin paleyê zimanê xwe. Ango quretî wekî nexweşiyeke popülîst ketiye nav rewşenbîrên me de jî. Heke me hêj qedrê zimanê xwe di nav gelê xwe de nedabe fêmkirin, wî demî quretiya min li ser zimanê min ji bo çi ye? Baş e wî demî her yek ji me em rahêjin tablayekî û zimanê xwe li ser bar bikin û di nav kolanên Kurd lê dijîn de em tabla xwe bigerînin û bang bikin. Werin Kurdiya belaş. Heke me dît tu kes nehat, wî demî dîsa em bang bikin û bibêjin werin Kurdiya bipere.
dema me dît ji bo pere û maldariyê nêzî zimanê xwe dibin, wî demî ev van gotinan ji wan re bibêjin: zimanê te tu bixweyî, ma tu yê hebûna xwe çawa bi pere bixwazî, biwezinînî û bazar bikî.